Di çarçoveya hemleya ku Desteya Jîngehê bi dirûşma Bibe Hogirê Jîngehê dabû destpêkirin. Îro desteyê bi hemahengiya li gel Navenda Baqî Xido ya Çandê û beşdarên Festîvala Arîn Biz û Zilfên Aştiyê ye. 150 darên zêzefûn û serûyê li Daristana Şehîd Koçero ya li Kobanê çandin. Hevserokê Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê Arif Balî ji Rojava TV re behsa girîngiya hemleya çandiniya daran û awayê rêveçûna wê kir. Ji bo vê yekê ev hemle heta demekî çarî Nîsanê hat meşandin, pişte hate rawestandin di alî xwe yê dîtir de di alî semîner berdewam kir. Ji bo vê yekê jî niha dubare careke dînê hemleyê me yê çandinê dest pê dike. Di rojê xwe yê yekemîn de a ji niha di demê payîzê de endamên Festîfala Şehîd Arîn ê şano li vê derkê xwestin roja xwe yê dawî ji festîfalê bi çandinê dara ji bo bîranîna hevalê Arîn dawî bikin. Ji bo ve jî niha hemû endamê me yên ê festîfalê û her wiha endamên çand û hunera Baqî Xudo û xebatkarên me yên ê desteya cîngehê li vê derkê bi hev re 150 dar di daristana Şehîd Koçero de çandin. Û ji îro şin ve êdî ev hemle di alî xwe yê çandinî de wê dewam bike ye. Her wiha endama Tev Çandê Leyla Ehmed jî got, wan xwestin di roja dawî ya Festîvala Şehîd Arîn de daran biçînin. Îro riya xelatkirinê roja dawî ye. Dawîkirina Festîvala Arîn Bisk û Zirfên Aşîtiyê ji bona xwezayê ye, ji bona tebîetê, ji bona bîa Kobanê, ji bona daristanên Kobanê werine xemlandin. Hîro bi destên şanogerên me, şanoyê ê ku festîvalê de beşdar bûyî, ê ku xwestin jina sembolî ya Arîn Bisk û Zirfên Aşîtiyê ji xwe hîro bû dawî, dawiya wê de jî me xwest Em daran di daristanên yanî ji bona bîa em dixwazin xemla jinê û xemla bîa û şano û xwezayê girêdana ku em festîfalê û daristanê bi hev de girêdin ji ber berxwedaniya jin em dixwazin bîa Kobanê bîa rengekî xwezayî rengekî xweş daristanên me. Hemleya çandiniya daran ku demeke hatibû rawestandin îro dîsa dest pê kir û dê bi rêzê dar û çîçekên rengereng li bendên kontrolê jî werin çandin.